Ayşe Efendî, Hevseroka Sazê Malbatê Şehîdan Herêma Firatê Kobanê. Serhildanên ku destpêkê de heta rojên hîro ku ew serhildanan nikanbû li ser nigê xwe bisekiniyana, belkî serhildana berî gişkî di bin navê eşîran de bûn, ê şêxan de bûn, ê melan de bûn, di bin nevî ol de bûn, di bin nevî mezheb û dîn de bûn. Yanî wekû gelê Kurd hevgirtinek di alî tenzîmî de, di alî ilmî de, di alî hevgirtinê de tiştekî bi vî rengî nebûbû. Ema tenê di bin nêvê eşîrê de ew serhildanan radibûn û hema ku çawa hevgirtin çêdibû dest bi serhildanan dikirin, ew serhildan pêvajoyê serhildanê tevayî diket, winda dibû. Belkî serokê eşîr, serokê ew ewana, Yanî ê şoreşan dihatine qetilkirin, dihatine edamkirin. Yanî kesî ku piştgiriya wê şoreşê bike tune bû. Kesî ku hîro li pişt wê şoreşê bigere tune bû. Di alî gel de belkî gel di alî gel de meselen gel tiştekî xwe yî ku zanibe ku ev serhildan e. Yanî tenê tiştekî eşwaî radibûn û eşwaî jî diket, eşwaî jî vedimirt. Ew bi wî rengî bû. Yanî hîro em dibînin ema pêvajoya ku hîro heta rojê hîro ku li ser lingan taybet şoreşa Sûrê ku hatî vejandine careke dîn di bin navê nozdeh tîrmehê de, çardeh tîrmehê de ji heps û zindanan dengê şoreşa Rojava bingehekî xwe yî ji şoreşên kevn rabû. Lê emanê ew bingeha bi şeklekî ilmî rabû, di aleyekî tenzîmî rabû. Meselen wextê ku me dît destpêka pkk ku çawa hevalan hev di topî ser hev dikir, Serok Apo, Mezlûm Dogan ku çawa civînên xwe çêkirin, careke dîn hatin hatina wan e Sûrê, derketina wan e ji Sûrê heta Libnanê, careke dîn vegera li welêt, çiyan. Û fişenga ku teqiyayî a panzdehî tebaxê hîşt ku ew pêvajo, ew vejîna navekî nû peyda bike, vejîneke nû peyda bike, lêgerînekê, azadiyakê, hebûnekê. Yanî di wextên hane, di wextê hane ku gel tune bûbû, ziman tune bûbû, Her tişt mirî bû, her tişt di bin dîwarê tirsê de, sînorên tirsê de, sînorên hilweşandinê de yanî ev tiştana gişkî yanî di panzdehî tebaxê de wê çaxa ku fişenga yekê hate teqandin em dibînine destpêka apociyetê yanî bi wî rengî ev vejîna hate çêkirin serhildanên vê dawê şoreşên vê dawê ku rabûyî. Hîşt gel heta niha jî li ser nigê xwe bisekinê, gel heta niha jî deh sal nêzî deh sal bûn ew şoreşa venemrê, tevî ku serok hate girtin, tevî ku bi qetil'amên ku gel tê re derbas kirin, komkujiyê ku derbas kirin, koçberiyê ku hatine çêkirin, komkujiyên ku li serî gel hatine çêkirin di alî siyasî de, di alî dorpêçkirinê de, di alî derbasbûna gel hetanî bakur. Yanî ev tiştana gişkî beskî belkî rast e tesîreke xwe li ser gel hebû hetanî rojên hîro di alî fîzîkî de, di alî menewî de, di alî madî de, di alî îqtîsadî de lê nehişt ku ew şoreşa careke dîn wekû şoreşên ku rabûyî bikeve, binpê bibe, tune bibe nebû. Ji ber meselen wekû îdara zatî ku me dît her çar parçeyê Kurdistanê careke dîn agahî xwe ji hev diçêbûn. Topbûnek li ser hev dihate çêkirin. Taybet di şerê Kobanê de seferberiya ku Rêber Apo hatî elankirin, ew ew seferberiya hîşt her çar parçeyê Kurdistanê agahiyê xwe ji hev dihebin. Wekû dayik hevdu himêz bikin. Wekû şervanên YPG, şervanên YPC, şervanên her çar parçeyê Kurdistanê hîştin ew sînora bi yek bê. Belkî rast e. Yanî di ser astê Kurdistanî de Kurdistan kirine çar parçe belkî bi rengekî fermî di Lozanê de ew parçebûna hate çêkirin lê hemanî bi rengekî fermî jî bê ku her çar parçeyê Kurdistanê bê ku alem dinya pê bihise yekbûnek hate çêkirin, hemêzekirinek hate çêkirin. Mesela di alî pêşmergan de, di alî gel de, di alî. Her çar parçê Kurdistanê yekbûnek hate çêkirin taybet di wê derê de. Yanî ew destpêkê apociyetê ku çawî bi awakî tenzîmî, bi ciwanan, bi xwendevanan, bi civînên ku hatine çêkirin, civînên mezin e ku hatine çêkirin, nîzamê xwe ku derketî wê çawa derkevin, wê çawa çawa vegerine hindir welat e, çawa derkevin dervayî welat, çawa careke dîn vegera wana li çî hate çêkirin, çawa şerê eskerî hate destpêkirin, çawa jin artêşeke xwe dest pê kir ew artêşa hate avakirin. Yanî evna gişkî sebebê ku hiştin hetanî rojê hîro ew serok fikir û ramanên ku bi dehan avakirinê kitaban ku bi dehan projeyên ku derketî, projeyên aşîtê, projeyên vegera gerîla li nêv gel, projeyên ku destdirêjkirina ji bo silametê, ji bo aşîtê, rûnişkandina bi dijmin re demekê HDP meselen projeyeke wana silametê hebû, hevdîtinê wana hebûn, lihevkirinê wana li ser tişt nehebûn. Yanî evna gişkî hiştin ku heta rojê hîro bi şeklekî ilmî tenê ne di hindir eşîrê de bû, di hindir meselen em bibêjin çend pêşmerge hebûn yan çend gerîlayê xwe hebûn, peyayê xwe hebûn, yan sîlehê xwe hebûn. Ew rastiyek e yanî em dibêjin ê me jî tune bû, tiştekî me jî tune bû. Em dibêjin ji destpêkê de serok got me ji tunebûnê me hebûn çêkiriye. Yanî ji bo vê yekê di hindirî wê tunebûnê de û heta rojê îro ku em gihîştine vê hebûnê, berî gişkî qaîdake gel hebû. Mîrasekî me hebû. Mîrasekî me gelêrî hebû. Mîrasekî me tenzîmî hebû. Mîrasekî me şehîdan hebû. Mîrasekî ku geran lêgerînê di nêv gel de û ew pêvajoyê hane ku dibûn di nêv gel de û civînê ku dihatine çêkirin, lêgerînê ku dihatine çêkirin, alîkarê ku dihatine çêkirin, hisandina gel bi qediya kurdî, hisandina gel bi hebûna kurdî, hisangina hisandina gel bi awakê ilmî lêgerînek hate çêkirin hetanî ku tevî meselen wana got em e serok bigirin û di şeş mehan de wê wê tune bibe, wê çiya tune bibin, wê gerîla tune bibe, wê gel tune bibe û serok hate girtin û mesele diqede. Lê berî serok ku were girtin serok qaîdake gelêrî bi hezaran taybet di hindirî Rojava de bi hezaran tevî perwerdeyê Rêber Apo bûbûn. Me taybet gelê Rojava de gelê Kobanî, Efrînê, Cezîrê bi hezaran tevî perwerdeyê Rêber Apo dibûn. Pêvajoyên ku heyî meselen taybet di alî meselen serok di hindir hepsê de bû wextê ku hevdîtin dihatine çêkirin ji bo ji bo gelê Rojava projeyê xwe hebûn. Lêkirinek dûm hebû, mîrasek dûm hebû, dûm dida, nediket, nedişeetî, ji hevketin nehate çêkirin. Belkî di gelek pêvajoyan de yanî şeetandinek ewek hate çêkirin lê em anî ew gihandina hevdu careke dîn ew yanî valabûn dihatine çêkirin mesela 2003, 2004, 2005 valaktiyek hate çêkirin. Lê em anî gel li ser nigê xwe mabû hejandinek hate çêkirin di bin navê xiyanetê de di bin navê kesê ku hatine hilbijartin yanî ê xayîn derketin û şeetandinek hate çêkirin tesîrek hate çêkirin lê ema tam têk neçû. Careke dîn kesê hane taybet ê rêveberiya giştî di jor de dîsa careke dîn xwe gihandine nêv gel, dîsa mektûbê serok dihatin, ji hepsê dihatin, mîrasê serok li vê derê hebû, projeyê xwe hebûn, gel yanî gel dev ji xwe bera neda. Gel dev ji xwe bera neda, xwe tune nekir. Rêveberiya ku giştî heyî dûm li ser lingan bû. Berxwedanek dihate kirin. Berî gişkî ez min got yanî destpêkê de mîrasekî me şehîdan hebû. Yanî her kesekî ku şehîd dabûn soz dabû. Û taybet jî yanî ew germaya di hindirê gel de heyfhilandina bi salan e ku qetil'amên gelek qetil'aman re derbas bû, şoreşên ku hatine şikênandin, şoreşê ku hatine tunekirin, serhildanên ku hatine şikênandin hatine tunekirin, serokê ku hatine edamkirin û hatine tunekirin ew ya ders bûn. Ewna ders bûn. Tecrûbeyê ku gelê Kurd tê re derbas bûyî ez bêjim ew tiştana ji bo me bûne tarîxekê lê vegereke tarîxî hate çêkirin. Mesela niha di hindir perwerdan de gelek em derbasî perwerda dibin, em dibê xeberê me ji vê tarîxê gişkî tune ne. Em tarîxê dixwînin, em vedigerin. Ku çi zilmê re, çi komkujî re, serhildanê ku rabûyî, qetil'amê ku hatine çêkirin, tinekirinê ku hatî çêkirin, xerîta siyasî ku tine bûye, a cografî tine bûye, gişkî yanî em pê hisin ku em di vê derê re gişkî derbas bûne heta ku em gihîştine vê astê. Ew gelî ku careke dîn ku kanibû xwe tope ser hev di bikira, ku kanibû ew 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 qederê ku hana dibêt qedera me de yazî bûye, qedera me reş e, ew qedera careke dîn Spî bikira ew qedera ten li ser wê qederê nivîsandin hate çêkirin. Meselen ew kesê hane taybet malbatê me şehîdan, mîrasê me şehîdan, berxwedana ku di Kobanê de hatî kirin, berxwedana di Efrînê de hatî kirin, di alî Cezîrê de berxwedana ku hatî kirin. Yanî ez dibê vana kafî bûn ku ev şoreşa ew ew destkeftiyê hane ku di dest me de Ku em bi dest û lingan em pê bigirin ku ev destkeftiyana ji dest me nerin. Rast e belkî nehatinê ew mektûbê seroketê belkî di alî hiqûqî de mesela niha tiştekî ku hîro em bibêjin nêvî xwe di hindira hiqûqê siyasî, hiqûqê wekû serokekî Rêber Apo ew tişta nemaye, ew hevdîtinana tune nin, ew mektûbana tune nin ema mîrasê serok li vê derê heye. Mirafeeyê ku hîro li vê derê Mirafeeyê ku hîro li vê derê mirafeeyê xwe ku dayîn standinê ku em li ser perwerdan dibînin, yanî mîrasekî me yî tarîxî heye ku em sedsalî jî sedsalî jî serok fîzîkî ne li nêv me be ema pîlanên xwe hene, meşrûa xwe heye, mirafeeyê xwe hene, biraşûrê xwe hene. Meşrûê ku em li ser axaftinê bikin, em li ser hevdîtinan bikin, li ser aşîtiyê, li ser şer, ew ew broşûrana hene, ew murafeana di nêv gel de hene. Xwendina me ji bo wê heye. Mesela heta niha axaftinê serok em gudarî dikin, tiştê nû, tiştê nû derdikevin. Ji bo ji bo pêşketinên siyasî, pêşketinên di hundir şer de hene. Di nêv gel de jî hene, di hundirî rêvebiriyan de jî hene, di inî hundirî perwerdan de jî em dibînin heta rojê hîro hene yanî em nêkorin. Yanî mesela niha çiqasa wekû şoreşa Sûrê bi miarada re, bi dewletên derve re rûnişkandin têne çêkirin. Bedîlê vê şoreşa Be'sî ku hîro heta niha jî li ser lingan e û ji hevketinek di binî de hatê çêkirin e, Ti bedîlê ji bo Be'siyan ku were çêkirin tune ne. Ema ê me bedîlê me heye. Heta niha gelek dewletan pê îtîraf kirine ku Xweseriya Demokratîk ku El-Umme Demokratiyê vaya bedîlê bedîlê ku hîro wekû şoreşa Rojava ku rabûyî ku em li ser nîqaş bikin bedîlekî xwe heye, nîzameke nû heye ku em li ser nîqaş bikin ev nîzama were rûnişkandin. Rast e, ew rastiya ke yanî di şexsê seroketê de ew di şexsê gelê Kurd li ser seroketê tam eksî hev e, tersî hev e. Dixwazin di şexsî seroketê de 5 milyon însan di komkujiyan re derbas kin, di îmhaê re derbas kin. Di şexsê gelê Kurd re dixwazin serok tune bikin. Lê ez dibêjim belkî yanî ev Yanî êdî em nikanin wê wê tabîrê bidin, wê rastiyê em bidin. Ji ber çiqasa banga me ji bo munezematê diwelî, ji bo dewletê diwelî, ji bo kesê hane di hiqûqên însanan, ji bo CPT, ji bo munezematê diwelî ê alemî çiqasa banga me ji bo wana derketî, çiqasa grûpê me hene, meselen çiqasa sazê me hene li Mexmûrê va bû nêzikî Bû çend meh, şeş meh zêdetir belkî di hindir rojên birçîbûnê re êk heps û zindanên ku bê dorveger berxwedaneke cedî, berxwedaneke ji bo ji bo seroketê, ji bo mirinê rihê xwe kirine xeterê ye, ji bo şehadetê rihê xwe kirine xeterê ye heta niha jî berxwedanek tê çêkirine. Ew ê me li Belcîka ew jî grûpek bû li hamber CPT a seroketê li wê derê berxwedanek hate dihate çêkirin heta rojê hîro li ser lingê xwe ne. Çi konferansên ku hatine çêkirin ê duwelî ji bo jin meselen di hinî pêriyek li Libnanê hate çêkirin ew jî yanî gişkî Bangê me ji tevayî dinyayê re hebû, me'lesef heta niha jî ew mafê girtiyan. Mafê wekû serokekî heta rojê hîro tim maf jê re tune ne. Tim maf jê re tune. Mesela niha dibêjin odaya hane ku tê de darê tê gerek ew odaya jî tenê li ser textê xwe rûnê gerek nerênê. Televîzyon e, cerîde ye, radyo ye ew ji dest hatê hatê girtine. Yanî hetanî niha di dinyayê de ti qanûne bi vî rengî tune ne. Ema di dinyayê de ti berxwedane bi vî rengî jî tune ne. Di dinyayê de ti berxwedane bi vî rengî ji alî serok de ji alî gelê Kurd de heta niha kesekî bi vî rengî li ber xwe nedaye. Ji ber em şahidê vê tarîxê ne. Em şahidê vê vî şerî ne. Em şahidên ku komkujiyên ku gelê gelê Kurd kom bi kom tê re derbas dibe. Heta niha bi vî rengî yanî kesekî li ber xwe nedaye. Taybet ji bo seroketê hetanî niha jî Wekû serok nêzî 22 sal ne di vê berxwedanê re derbas dibe. Ji bo seroketê jî heta niha tiştekî li pêş çavan ku hatê dîtine û hatê gotine heta niha tiştek tune. Lê dîsa em dibêjin berxwedan jiyan e. Taybet em wekû gelê Kurd hebûn û tunebûna me gelê me ye, rêvebiriya me ye. Giştî hevalên me taybet gerîla ku li ber di berxwedanê re li hamber Tirkan û li hamber destdirêjiya xiyanetê re derbas dibin û hebs û zindanan ku ji mezlûm da û dest pê bû heta rojê hîro ku parçak ji canê xwe dan ku canê xwe kirine dareke şewitî darne kire mûm û ji bo gel ku ronahî bike ew jî rastiyak bû. Ji bo vê heta niha ji vê berxwedanê tevayî em heta niha li ser nigê xwe sekinîne û çawa ku me bi hevdir re her çar parçeyê Kurdistanê me soz daye, em careke dîn sozê xwe dubare dikin. Em dibên 15 Tebaxê bibe wesîla bibe wesîla aşîtiyê, a demokrasiyê ku em jî wekû gelê Kurd ku çawa mafê gelan hene, mafê gelê Kurd jî hebe ku em bigine armanc û hedefa xwe.